اسکیمە ئەرمانجا من ژێر و پەلێ چییە؟ ئەس خوازم بگێژم کولێرێ باوەرم هەر کەسێک و من بشۆپینە پێویستە ڤان بەرسڤان ناس بکە. ناوێ من ژیانە خەلکی قامشلۆمە ئەرمانجا من ئەوە ئەس بگێژم ئارامی و ئاشتیا هەندرین. بڕاستیش 2013-2014 دەست پێ کرد ئەڤ مژار بارا من دەشینە دەست پێکێدە من نزانی بوو ئەس چ دخوازم من نزانی بوو کو ئاشتی و ئارامیا هەندرینە ئەس دخوازم ji ber wilo min dest pê kirêdî pirtûkan bixwînim pirtûkên mijarên cuda cuda her demekî min mijarekî digirt û min tê dixwend heta demekî dirêj min de jê berda û çûm mijarekî din. Mijarên wek mijarên pêşketina mirovan, mijarên olî, ola Îslamê yan olên din, mijarên sofîtiyê, hişkirina Xwedê, felsefî, dîrokî, herwiha zan herçend ev pirtûkên min dixwend û mijarên min tê de dixwend gelekî dûrî hevdû bûn, gelek cudaheyên navbera we de hebû lê her dem min digot tiştekî navbera hevpar li navbera we de heye ew dixwazin tiştekî bêjin û hizirekî bi tenê bêjin lê min zanîbe ew hizir çi ye, ew tiştê dixwazin bêjin çi ye. Her dem min digot li derdora vê hizirê dirûn tên û dizîvirin lê min nizanîbû çi ye. Heta ji demekî piskî dûr min nas kir ku ew dixwazin behsa yasayên gerdûnê bikin. Min mifteya wê jî dît, mifta wê nerîna min gihîştina aramî û aşitiya hundirîn e. Kava ermanca te ew bet bigihêje aramî û aşitiya hundirîn wê gelek rêberteve bin û dihêdî hêdî van yasayên gerdûnê jî fêr bibe. Piştekî li hundirê min de min dehfand ez behsa van tiştan ji xelkê re bikim. Arastî ez new kesa ku ber kemîrê rûnê û biaxivim ev kes ne ezim yanî ticarî min netxeyilandim netweqandim ez ber kemîrê behsa tiştekî bikim lê wilo bû. Ermanca min ji vêr û pelê ew e ku peyvên min hizirên min tiştekî li kesekî de biguherînin bi taybetî li vê demîhanê de yanî tiştê herî kêm cem e aramî û aşitî ye. Heger aramî û aşitî li hundirê me tinebe bawer bikin em ê aramî û aşitiyê li derve jî nebînin. Ez ê behsa vê bijarê jî bikim înşallah rojekî li pêşê rojê de. Wekî din ziman min dixwast ez zimanê Kurdî resem bikarbînim ji ber ku ez li wê baweriyê de me ku yanî heger min ew zimanê resem bikar nanî û ya din bikar nanî û yê din bikar nanî kanî wêkî zimanê Kurdî bikarbîne wê çawa zimanê me bêparastin. Baweriya min gelekî jî bi vî tiştî tê ku Xwedê ji milletekî nagihûrîne heta ku ev millet ji hundira xwe û ji nefsa xwe de negihûrîne. Ermanca min ji vêr û pelê ne hijmar e lêberî wekî her mirovekî kêfa min tê gava ez bînim gelek xelk piştgirtiya min dikin, kêfa min tê gava ez bînim gelek xelk sûd û mifa ji peyvên min werdigirin. Bi rastî ez piştgirtina we gelekî kêfxweş dibim û hêvî dikim ku hûn her piştgirtiya min bikin. Pirsa talî çima ez aramî dixwazim, aşîtiya hundirîn dixwazim û ne kêfxweşî ez ê bersiva wê li vîdyokî din bidim. Heta wê çaxê bimînin nav xêr, xweşî, aramî û dilûvaniya Xwedê de.